Dema we xweş be guhdarên Hêvî FM, ez Neda Brahîm Bore me di xelekeke nû ji koşeya nûjdar de. Guhdarê me bi me re ye îro Doktora Xezala Şwêş pispora nexweşiyên pîrek e û ji me re biaxive li ser şîretê ku ji pîreka bi hemil re tê bikaranîn û hin agahiyên bêhtir wê ji me re bide xuyanîkirin kam bi hev re lê guhdar bikin. Merheba Doktora Xezale Şiwêş ji we re ye nîsaî ye. Îro min dixwest şîretna ji bo pîreka hemil ji bo xwarina wê. Gelek sual ji me dibin ka doktora em çi bixwin. Bilexes ê nih bi hemil dibin. Pîreka bi hemil ewel şî kare hemî tiştî bixwe. Xwe ji tişkî qut neke û bes bi kemiyata ne zêde û ne xwe kêm bike. Tiştên hene dûrî wê here. Tiştê tewabil, biharat evana ne baş in di hemil de. Tiştê zêde bike şîr baş e. Muşteqatê şîr jî baş in. Mast, penêr evana baş in. Hêk baş in. Û teban ziyadet el wezn el mensuh em pê çik dikin ino di hemil di gişî kamil tiwal fetret el hemil 10 12 kîlo gerek zêde bibin. Zêdeyî wilo le'no zarok gelek mezin dibe usret wîladê çêdibe û te'de li pîrekê tê. Û a gelek zeîf be jî ew jî teexur zarokê çêdibe dimnê rehim de. Teban pîreke zeîf jî gelek ew jî ne baş e le'no zarok hecmê wê biçûk e ew jî meşakilê wîladê pêr çêdibin û ziyadet îhtîmal înfîkaka meşîmê jî pêr çêbibe û zaroka wê here. Sualek din jî cixare û hemil. Taban em ji ê bi hemil û ne bi hemil dibêjin dev jê berdin bes bi ê hemil ekîd dev jê berdin le'no zarok biçûk dibin wîlade îhtîmal wîlade mubekîra pêr çêbibe muhtemel ji ber wê here muhtemel dermna fucaî jî dimirin min dûn sebeb zarok tu dibîne mir û zarok jî gava çêdibe meşakilê tenefusî li cem wî hene. Ana hinek bêjin wela em vedixwin û çê nabe ne bi gişar çêdibe bi hinek kare çêdibe. Taban zilamê mudexin jî nefs fikra wek ke'nu pîrek vedixwe. Ana ke b'îtîbar meşarî'ê sefer gelek çêbûne. Teyare û sefer. Pîreka bi hemil kare teyarê bisafire û çi bike mesele. Pîreka bi hemil kare sefera teyarê ne memnû e ji pîreka bi hemil re. Di mehê ewwel de bes ê dawî em ji wan dibêjin nesafirin ji ber çi? Muhtemel eno wîladê jêr teyarê çêbibe. Xastan ê sabiq wîladê mubekir bi wan re bin meselen. Ev jî muerred in. Bes ji bo vê nahya han eno wîladê di wan çênebe di teyarê de. Eno teyare te'dêl hemil dike meselen gava yek bilind dibe gelkî wilo. Na, îşê wê jê tune yî. Ne selbî û ne îcabî, yanî tadawê li hemil tune. Bes ino ê riyê wan dirêj bin di teyarê de. Ana wichatê wan giş Ewropa ne. Fa ê gelek riyê dirêj bin kare gorê mutewalî ji bo dext, ji bo xwîn. Tedî rûniştî dimînin gelkî xwîn di niga de venagere xweşik. Fa wê gorê dewalî li xwe ke. Teyarê de ew rûniştî herekat naçêke. Mesela nigê xwe bileqîne her fetre. Tişkî din rabe di memerê teyarê de piçkî bimeşe. Fetre fetre her. Şuxulê çend saetekî wilo herekat neçêke. Mewduhekî din, sûretê eşea û hemil. Mesela yek ket nigêyîş kes kare bigire negire teb'an kare bigire. Tiştê derûrî em nabêjin mutehemil dê çênekin na. Derûrî bi sûret bereqe bisewirîne bes ino heye li cemî eşea waqî heye datînin dira risasî wek dibêjin datînin ji wan re ser zikê wan ji bo eşea nekê zarokê. Wekî din karin bigirin sûret. Teberra biddem ino pîreka bi hemil kari yan na? Taban na ne mesmuh ebeden. Luqahat ê di hemil de luqah el kuzaz di meha pênca de gerek bistîne ev yek. A şerel etfal jî kare bistîne. Ki tearrud wana hebe kare bistîne. Bes ne timî. Bes ino kare bistîne. Ên çê nabe bistîne luqah hisbê elmanî ye, hisbê nukaf evana çê nabe bistîne. Tişkî din jî pîreka bi hemil ino kare bişuxule wele na. Hemil bû çi şuxul jêr çê dibin çi jêr çê nabin. Şuxulê wê şuxulê rûniştî bin meselen kare bike. Eyen Şixul wek me'lim, muwezzif wana adî ye. Bes ino şixulê giran gelkî di rokê de giran eva yan na. Sekna zêde ne baş e, klor ne baş e, ino gelekî munezîfat ino gelekî xwe biaridînî jêr di hemil dijî ev ne baş e. Tiştê giran ra nehêjê. Xasten teban gava sewabiqê wê ino wîladê mubekir hebin, nizûfat tiştê wilo hebin û nexweşiyê hemil, sikkerî, dexit wana evana teban rehetî ji wan re dibe û saeta we xweş.